محمد رشید زمان زانه که اف 12 سالن ده پرگالا پرورده به زمان کردی لروجاوا ده جهگرتیه. او جدام زرینرین یکم پیمانگه ها زمان و ویجه کردی لعفرینه. سالا ده 2013 بویه. هر وها ذکرنا فکلته ویجه کردی لزانینگه ها عفرینه. رشید کو بکارین تایبت فێری کوردی بوویە دەبێژە ئەس بە دڵخوازی فێری زمانی دایکێ بووم. زمانی کوردیش بەر دەستپێکە زمانی مەی دایکێ بە ئەوەیکی نەڤیندار مرۆڤ دڵخوازە کو فێر ببێ بە ئەوەیکی فەرمی خزمەت بکێ بە تایبەت جی بەری مەزمانی عەربیت خزمەت کردیە پشۆژی من وێژەیە فڕۆنسی و مەستەرژی خوندیە گەلک جاران دەهات بالا من چما از خزمەت وێ زمانان دکم از خزمەت زمانی خۆی دایکێ ناکەم. پشتی داگیرکردنا ترکیەش عەفرینێرە رەشید دەرباسی زانینگەها ڕۆژئاوا و کوبانێ بوویە و لەوەر خەباتên xwe yên akademîk di warê zimanê Kurdî de berdewam kirine. Ew dibêje her çi qas ku zimanê Kurdî derbasî hemû qonaxên perwerdeyê bûye lê hîn jî xebat divê ji bo derbaskirina astengiyên heyî. Gerek kureya zimanî ciyê xwe bigire. Yani kesên kadroyên pispor li derdorxakûn bike di derwê navendê da û zimanê Kurdî li Rojavayê Kurdistanê bi taybet bikin pergal. Di du heyanî got em kanin em kadroyên wergerandinê êgo kanibin wergerê bi Kurdî bikin em peyda bikin. Çi Erebî Kurdî dibe, çi zimanê Fransî Kurdî, İngilîzî Kurdî zimanê dîtir dibin. Yani çi qas kadroyê tey wergerê pir bin ew qas em bên pencereyên ku bi derve re dibide û bistîne Sûdê bigire zêdetir dibe. Reşîd beşdarîdanîna hejmareke pirtûk û berheman bûye. Di warên wergerandin, wanadayîn û zimannasiyê de ku ew bûne hêmanên pêvajûya perwerdeya akademîk li Herêmê. Armanc û proje di boxçika Reşîd de hene da ku bi awayekî zanistî xizmeta zimanê Kurdî bike. Ji ber tecrübeyê min ê wergerandinê jî hene û min mastera wergerandinê jî xwendibû. Ez dixwazim zêdetir di vê warî da xizmet doza zimanê Kurdî bikim. Zêdetirî wê jî ji ber niha ez pêvajoya doktora di minha corebazên wanadayînê de me. Eger miqedand ez hewl didim û helbet gerek pêk werê jî em kanibin beşê girêdayî minha corebazên wanadayînê li zanîngehê. Mamostê refê yên beşên dîtir girêdayî perwerdê hene. Em kanibin materyalên wan bi hêsanî bi Kurdî bidin. Gava ku Mihemed Reşîd weke ziman hezekî xwelserşûpa Mîr Celedet Bedirxan fêrî Kurdî dikir di bala wî da bû ku dê rûjek were Kurdî têde bibe zimanê fermî û ew jî bibe ziman zan. Newrûz Reşodengê Amerîka, Bakurê Sûriyê.